Ya bi destûra Xwedê û Xudanê Ferwarê Tawusî Melek, Melkê Mêra, gelê Êzdiyê hêja û bi rûmet, Xwedê dilovaniya riya heq. Em di vê heyva tebaxê de, di heyva fermanê de, em hemû cangoriyê welatê xwe, axa xwe, ava xwe, cî û mekan û coranê xwe, mal û milk û mezelê xwe, qub û ziyaretê xwe, mezargahê xwe, em temam wan cangoriya Em bi bîr tînin ê welatê Emîn Cibraîl Emînê Xweda Tawisî Melekê Pîroz ev heft di 73 fermana re derbas bûyî ew ê ji me re bîrawerî be, ew ê ji me re hîn be, ew ê ji me re Tîrêj û birq û birûska xîretkêşiya riya Xwedê û Tawisî Melek ya Êzdîtayiyê be ya Ezdahiyê be. Em bîranîna fermana bikine bista polayî, birqîna polayî ji bûna kî li himberî wan fermana Bê rawestandin, bê sekinandin bibe ew mertala tîrêjê rojê, tîrêjê birqê ji ezmana bidine erda. Yanî ferwara Xwedê û Tawisî Melek, ferwara Xwedê û Melkê Faxir destê starê bide ser Êzdîtayiyê. Êzdiyê hêja di vê bernama Çira Laliş de di heyva tebaxê de tebaxa ar, av û axê ku di kewnê de di wezna kewnê de her sê tişt dibine mêzînek yanî di heyva tebaxê de Ar, av, ax her sê dibine mêzînek di ferwara Xwedê û Tawisî Melek de. Ev bername û qal û basê em ê bi navê Ferwar û Ferman em ê qal û bas bikin, weynine ziman, Em ê deng û bas bikin, em ê galgal û peyv û gotûbêj bikin. Ferwar çi ye? Ferwara ku Xwedê Teala daye melkê reîsî, melekê sereke, daye destê Tawisî Melek, ji Tawisî Melek re fexr kiriye, ferwar kiriye, destûr dayê ku dîwana Meclisa meleka bide hev û din. Lewma hatiye gotin, Ez çûme dîwana îlahî, min tê de dî xoş û şayî, serê her tiştî tifaq û tevayî. Yanî destûra emr, destûra ferwarê Xweda daye destê Emîn Cibraîl Tawisî Melek Melkê Mêra, Melkê Faxir. Fexrê adiya yanî fexrê sondê çunkî ê ewil li ser her şeş meleka re sond xwariye ji bûna xwedayê xwe di karxêr Tawisî melekê pîroz e. Melkê faxir e. Lewma me navê bernama xwe danî û me pêk bînin, pêk bi mane, bi fehm, bi têgînî bikin ku ferwarî çi ye. Ku em ferwariyê, emr, emrdayînê, rêzgirtinê, rêzdayînê, tewrêznamê, tewrêzdariyê ku em nebêjin, em nikarin fehm bikin, em nikarîn ku zanîbin. Ev ferwarî, ev fêrbûnî yanî hînbûnî, zanebûnî çawa dibe ku dikeve zargotinê zagonî yanî qanûn û emr. Ji desthilatdariya zilimkariya vî 5000 salê dewletiyê ku çûyiye. û derbas bûye ku çawa li serê ezdahiyê û êzdîtayiyê dana Xwedê yanî li dest li ser serê dest dayîna Xweda bûye qetl û xwîn yanî ferman qetl û xwîn e. Xwedê Teala Rebbil Alemîn destûr nedaye rih li berê xwe, evdê xwe, însanê xwe, beşerê xwe ku rabe yekî din qesta can û giyan, qesta rihê wî bike, giyana wî bike. Lewma ferwar û ferman yanî Pratîka emr, praktîzîrîkirina emr û fermana yanî bi cî anîna tiştê Xwedê Teala ji me xwestiye. Em hîn bibin, fêr bibin, em rêzê jê re bigirin, fexrê adiya. Em bi rêk û pêka li pey xasa bin, melkê faxir. Em wê ferwariyê bi cî weynin, yanî em ferzê dîn û îman, ol û erkanê em bi cî weynin. Em xwe ava bikin, zar û ziman û şeref û îqbal û dewlet û ev tişt hemî em di warê xwe yî Ziyaretgahî de, bîrawerî de, di cîma û birîma de em bi cî weynin, em pêk weynin. Lê wexta ev pêkatiya me ye aql û fahmê riya Xweda, riya meleka, riya îmanê ku ji destê me derketiye, Hikim tiştê Xwedê Teala bi pîr û pakiyê, bi ferwariyê, bi qenciyê, bi destpêkê yanî fexrayî yanî destpêkiyê daye ezdayiyê, êzdîtayiyê, daye Xwedê û Xwedana, daye xas û meleka, ewil xas û meleka û beşeriyetiya êzdîtayiyê. Ew kesê ku ev dîtine, ew alem, milet, qewm, lêzimê ku ev tişt dîtine, berovajî kirine, bi xêr û bereketa ser rûyê erdê, Ev berovajî kirine û kirine şûr û mertalê qetl û xûnê, kuştinê li ser serê miletê Xwedê û Tawisî Melek ser serê miletê Ezdahiyê Êzdîtayiyê. Ev qetl û xûn bêbextî rûreşiya mirova mirova li mirovatiyê bûye, li însanetiyê bûye ji kî dest pê dike? Ji destpêka Adem û Hawa dest pê dike. Ne rojek û di doh e. 12,000 sal e li ser ax û ava me li welatê Emîn Cibraîl Emînê Xweda Tawisî Melek ku jê re tê gotin Arzemîn, Parzemîn, Mixurzemîn. Sê keşor, sê parzemînê dinyayê. Tê de bêbextî hatiye meşandin, xêr û bêra wî lê kirine bêbextî. Yanî qûtê îmanê nikarîbûne ji destê wan derxin, ax û ava wan, cineta wan, bihuşta wan, bihuşta delal, bihuşta xweş, bi xêr û bereket ji destê wan derxin, lewma bêbextî li wan kirine, bela jê fehm nekirine, berovajî kirine, riya Xweda berovajî kirine. Û lewma gotine dan û hewa. Danê me li me kirine qetl û xwîn. Ava me li me kirine hêz û qewet ji xwe re ku pê me tune bikin. Çunkî av heyat e, av kenyata jiyanê ye. Ku wê kewna jiyana jînê Di mezra bota de. Yanî li arzemîn, parzemîn, mixurzemîn. Li va her sar her sê parzemîna di li êzdîtayiyê li dana Xwedê ku tine bikin. Ê dana Xwedê tine nabe. Axa Xwedê, ax û berata Xweda tine nabe. Însan mirovî gunehkar in. Beriya vê şîr şîrdayîna şîr yanî şarezayiya vî hezarsala va hezarsal 3000 sal 4000 salê derbas bûyî ku ev tiştê li me hatine berovajî kirin riya Xwedê û Xudanê me riya Xwedê dîn û îman ku me pê tine melekê me yanî dikarxê Tawusî melek ji her tiştî bêgune bêpar kirine Ew navê riya ne rast ne heq li melekê Xwedê û miletê wî kirine. Yanî li bê gune Tawusî melek kirine. Gotine me ji cinetê avîtiye, ji bihiştê avîtiye. Na, nexêr, me bihişta kesî ji destê kesî dernexistiye. Êzdîtayiyê bihişta Xwe nedaye kesî, yanî qûtê îmanê, xêr û bereketa xwe, bizirê îmanê nedaye kesî, dan û rûnê xwe nedaye kesî, wê kesî ji xwe re nebiriye, bi arê kesî, bi agirê kesî çira xwe pê nexistiye. Bi arê xwe, bi çira xwe, bi ronayiya xwe Xwe ronî kiriye, li pey Xwedayê xwe yek Xwedayî çûyiye. Ev gotinê 5000 sal têne gotin tev vir û derew in, bêbextî ne ku dibêjin dinya dibêje ku berê Xwedê giravî yek Xwedayî tine bû. Milet ji Xwedêkî bêgune bê şirîk û bê bê par bawer nedikin. Ev ne rast e. Zêdeyî 10,000 sala ye Êzdîtayiyê ji yek Xwedayê bê şirîk û bê heval bawer kiriye û melekê wî, emînê wî, ferwardarê wî di karxêr Tawusî Melek Emîn Cibraîl emînê Xweda bûye. Lewma gotiye emînê Xweda. Hege ku em vê yekê fehm bikin, em hîmê fermana em fehm bikin. Yanî emirdayîna Xwedê gerek nebe fermana yanî kuştina me. Me jiya Xwedê kiriye, em êzdî jiya Xwedê û melekê Xwedê dikin, jiya Emîn Cibraîl Emînê Xweda dikin. Çawa dibe bêbextiyê bi hezarê sala li me dikin û êzdîtayiyê tine hesab dikin. Di hemû kîtabê xwe û rê û rêçanê xwe de, dewletbûnê xwe de, di qeyserbûn û siltan û mekanê xwe de ev yek ji xwe re kirine destûr, ji xwe re kirine ferman yanî hikim û pê Destûr ji xwe re dane hesabkirin û miletê xwe, qewmê xwe berdane ser dilê me û pê em kuştina me li xwe helal kirine. Ev hatina li hemberî emr û fermanê xwe daye. Dibê em êzdî heqê heq riya Xwedê ye, heqê Melkê Faxir, Tawusî Melek, Emîn Cibraîl Emînê Xweda, ewil em heqê wî Emîn Cibraîl li hemû dinyayê ferz e û em bidine naskirin. Di hemû kîtabê bawermend û ola de Cebraîl eleyhîsselam yanî di karxêr Tawusî Melek Emînê Xweda ye. Lê çima bi navî wî tên me dikujin? Çima êzdî dibe ewil em gazinê ji xwe bikin? Em çima nikarin ilmê xwe, bîr û baweriya xwe, ol û erkanê xwe bi dinyayê bidine naskirin? Mana wî, fehma wî, têgîna wî em ji dinyayê re, ji ola, baweriya, dîna re, ji dewleta re em bêjin. Heq, heta em heq navê Xwedê, heq heqê Tawusî Melek dikar xêr em li daneynin di nava beşeriyetiyê de, di nava mirovatiyê de, di nava dewleta de nedine qebûlkirin, fermanê her wene serê Êzdiya. Her Êzdîtayî ê di bin tehlîka fermana de be, yanî qirkirina de be, kuştina de be. bobelata dibe. Gelî Êzdiya, gelî bawermendê heq riya Xwedê û Tawisî Melek, miletê Xwedê û Tawisî Melek. Dibê ewil em li ser heq û ferwara Xwedê û Melekê Xweda, Xweda û Tawisî Melek Emîn Cibraîl em bisekinin, em bidine fehmkirin, em ji em ji qewl û rist û beytê xwe em Di karxê Tawisî Xwedê û Tawisî Melek bidine naskirin û li gorî wê yekê em karîbin fermana rawestînin. Li vê derê em gihîştine dawiya vê bernama xwe, heta bernamake dinê û mîn xêr û xweşî û hemû fermanê ê derî me bi bista birqê bêne birîn. Çax û demê we bimîne xweş heta bernamake dinê çira we gurr û geş be, dara ezdayiyê her şên be.